بله پروسه هلبجارتنا 2023 یا ترکیه گرنگی دنگین کرد هر وها حلوستا آلیین کردستانی حسن داته که اینجا گریسر اوکی گشته پارتیا سوسیالیستا کردستانی استودیامی دیاربکر میوانی منه سلاف بوده که حسن که حسن ترکیه دچه هلبجارتنه که دوی پروسه دنگی کرد دیار ایکو دی بالانس بگوهرینه یاد گرنگی دنگی کرد دوی قناغی ده جتور بگرم فرموکه که حسن بله دنگی کرد دوی قناغی ده gelek mühime. Çünkü gohrandıni evet çeke. Vek helbjartini heremi 2019 da hat holeku dengi Kürt de İstanbul'da da de İzmir'de da de Mersin'de da de Adana'da de Ankara'da gohrandını çeker. Berbe opozisyonu ve وەک مزانن di İstanbul'da da ji 25 sal qasî 25 salan AK Parti li serî bûn ser hukûm bûn bi dengê Kurdan ew hat gohrandin ewî hanî holê ku dengê Kurdan bixwazî kîjan alîgiraniya Xwedayê ew ê bên ser hukûm ev qasa eşkere ye Kekê Hesen aliyên Kurdî vê rewşa balansê ya dengê Kurd گلو چاوا دکارن بکاربن بکن سودک جبو کرد پیوا داوی دنگ ناتمه یعنی چاوا دکاری ببی سودک دکاری چاوا ببی سودک فیده یک جدوزا کرد رلی باکوری کردستان بله yani carek Kurd gere ser daxwazê müşterek û daxwazê lezgînî yê Kurdan negî gizu gere bên ser hev. Ev belavbûn gele ji holê rabe. Ew jî çi ne? Ew jî me bi rastî ji salekî jortire bi Partiya Azadiya Kurdistan û Tevgera Demokratîk Kurdistana behev kir û em dixwazî evaya firatir bike ser daxwazê lezgînî em bê berhev û çi ana di hilbijartinê da çi piştî hilbijartinê gava gohrandina sîstemê ji bo gohrandina sîstemê destûrekî nû bê ser masê em karibî li ser wan bandoreke xort çêbikî ez bawerim eger em ser daxwazê lezgînî müşterekê Kurdan bê berhev em ê viya bi tesîrekî mezin karibî ve gohrandinê da cî bigirî bi bî aktör lê gava nebî em ney serhev ewan daxwazê müşterek da tiştek nekîse wê çaxê ew ê biçe ber bi vêyekê ve ber bi pêkanîna navenda Kurdistanî ve pêngavên pozîtîv henekekê Hesen heya anha tuneye mixabim heya anha tuneye li her kesim, her rêxistin, her partî divê ferqê da ye ku Kurd nên ser hev ew ê tesîrek mezin çênekin ew ê nebin aktör eva herkes zanê lê mixabim hêjin ji bo viya hewildanekî wiha bêjî berbiçav mezin tineye wek min got em anha sê alî me behev kiriye em hewildanek dane ez hêvî dikim ev çıka biçe fire bibe rojê pêşta niha îro daxuyaniya girêdayî zimanê Kurdî derketibû hûn çend aliyên Partiyên Kurdistanî ku we bi hev û dûre ew daxuyanî dabû li aliyek din jî duhî serokê PDK Bakur Sertac Bucak li Serekana Kurdistan 24 got ku 21 mehê jî civînek dê li dar bikeve divê derbarê de dîtina te bigirim Belê ew ji bo zimanê Kurdî carek neh partî di navayê da HDP, BDP, em PAK, PDK Bakur Partiya ku Birêj Sertaç Serokê QDP dinî em müşterek tev digerin ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê
perwerde û herêmê da bibe zimanê fermî. Eva çend sal e? Eva müşterekî ke çend sal e em va dajoyî. Li ber viya me şeş partiye din jî daxuyaniyek da ji bo zimanê Kurdî ku anha divê demê da vê 15 rojî da bê bijardin ji tarafê ewan ve ji tarafê xwendevanan ve em di nava hewildanek dane. Em jî dibêjî wek hewildana zimanê Kurdî ku em hemî bi hev re kar dikî de werin em ji bo müşterek talebê müşterek yê Kurdan yê lezgînî jî bên ser hev ku divê pêvajoyê de û her wiha piştê pêvajoyê pir mühîm e piştê pêvajoya hilbijartinê pir mühîm e çünkü her tişt wê demê dê bê ser masê gohrandina sîstemê destûrekî nû gava ku em li ser hevî wek nimûna hewildana ji bo ziman ez bawerim û divê qenaetê da me ku em ê aktorekî bibî aktorekî baş û tesîrekî mezin em ê li tarafê Tirkan bikî. Çünkü du tarafın ana wek cenabê tezî dişopînê yek jî ji xwe 20 sale nîşan da ku ji bo çareseriya pirsa Kurdî riya wî ve be tiştek nekir. Yedinî zî ji xwe xwe ker û kor kiriye. Kekê Hesen 21 mehê jî civînek heye aliyên Kurdistanî wê civînê de hûn ê kom bibin. Mijara wê civînê çi dibe gelo li wê derê hin nêzîkahiyek pozîtîv dikarî derkeve? Yani anha zû ji bo wî ez tiştek bêjim bi rastî feqet danûstendin hene ji bo ku talebê müşterek da û talebê lezgînî da yê Kurdan bu ku ewa em bêyî ser hev her alî ve bêjî ekû heye hewildanê heye ama ez anha leze tiştek bêjim ji bo wî. Ji bo hilbijartinê Partiyên Kurdistanî Kekê Hesen gelo dê li gel yani piştgiriyê bidine beşdariya Hekparê di hilbijartinê de yan jî seknekî çawa hûn diyar dikin? Yani anha bi rastî Kek Cemal hêjin kî jan partî dikevin van hilbijartinê pêşiya me ne diyar e? Lê Hekpar rêveberê wî dibêjin me ew ê xwe haniye cî me şertê xwe haniye cî ama hûn zanin biliya hilbijartinê divê mehê de heya dawiya vê mehê ew bêjî komîta hilbijartina mezin ew ê eşkere bike ku kî dikeve hilbijartinê kî nakeve piştî ku ew bêlû bû ew ê çaxê tê bê ser masê em ê viya binirxînî bi hev re feqet ji vê wê datir eva mühîm e em Kurd hemî ji bo talebê müşterek û lezgînî kar bîbê berhev esasê xwe de eva mühîm e hem ji bo hilbijartinê û hem zî ji bo piştî hilbijartinê ne tenê Hekpar û yan jî ketandina wî ya hilbijartinê da jêra piştgirî kirinê ne tenê ew têr nake ew bes nine çünkü li pêşiya me gohrandina sîstemê heye li pêşiya me destûrekî nû heye û em Kurd gere viya bidî ber çav ku tesîrek hemî bi hev re tesîrekî baş ji ser wî bikî. Belê spasiyat etkim Kekê Hesen Datekin cîgirê serokê giştî Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ji Diyarbekirê gelme.